Hevserokê berê yê HDP'ê ji Enqereyê Berêz Sezai Temelî li gel me ye bi awayekî rasterast. Berêz Temelî silav li we bin. Eger hûn dawî zanyariyan di derbarê girtiyên ku de beşdar bûne di ahengên Newrozê de yên van bajarên cuda yên Tirkiyeyê bidin me. Ka çarenivîsa wan çi lê hat, çend kes hatine desteserkirin, çend heta niha hatine azadkirin? Zanyariyekê gelek zelal nîne ku bi sedan kes hatine girtin û û çendîn hevalên me jî piştre hatine azadkirin lê dîsa jî hejmareke hevalên me yên ku di bin çavan de hene lê em jî hewl didin vê hejmarê zelal bikin. Baş e. We çaverê dikir ku hikûmet rê bide HDP'ê bi van ahengan rabe rêk bixe di demekê de jî behsa girtina HDP'ê dike. Ev ji dayîna moletê û nedayînê wêdetir xelkê me, xelkê Kurd û beriya niha jî îradeya pîrozbahiyên Newrozê nîşan dabû. Li pêş hemberî vê îradeyê ku mirov rawestiyaya wê bi gelek pirsgirêk bi xwe re bianiya. Lewra desthilatê ev yeke dizanîn û bi hindê jî tu astengî çê nekirin. Ji ber îradeya xelkê bû û ev yek jî serket. Baş e. Birêz Sezai Temellî, niha hûn çavarêyî çi biryarekê ji Dadgeha Destûrî dikin di derbarê girtina HDP'ê de? Yanî hûn di wê bawerê de ne ku dê biryarekê bo daxistina HDP'ê bide yan jî bi tenê eva guvaşek e? Ez dixwazim bi kurtî ji we re behsa vê yekê bikim ku ev desthilat AK Partî dema ku hatine ser desthilatê gotin ku pirsgirîka Kurd heye û em jî hatine ku çareser bikin. Îro heman AK Partî û heman serokê AK Partiyê dibêjît ku pirsgirîka Kurd tune ye. Lewra ev yek jî yek ji wan nîşaneyên herî girîng e ku wê ji vê desthilatê biçin û êdî ev desthilat herifiyaye û xwe nemaye. Bi xwe jî yek ji nîşaneyên xwe yên herî bihêz ew e ku yan jî em bibêjin ku nîşaneya herî dawiyê ev doza girtina HDP'ê ye. Ev vê dozê tu aliyê xwe yê yasayî tune ye. Ev doza girtina HDP'ê bi temamî nîşaneya acizbûna siyasî ya vê desthilatê ye û Û her wiha ew dadgehên ku destê wan dadgehên bi ferman yên ku di destê wan de ne, bi vê yekê re weke xwe yanî pirpitandinê wana yên dawiyê ne. Ku eger yasa hebe HDP nayê girtin û HDP meger bi wê bi rêka tundûtûjiya siyasî bê girtin ku ev jî tenê nîşana wê yekê ye ku kamêrayekê mirov bîne xwarê. Di Newrozê de jî ev yeke hat dîtin, demeke dirêj xelkê karî ku îradeya xwe nîşan bide û bi hemû têkoşîna xwe ve ev yek nîşan da û û partiya me bi vî awayî jî ne li ser asta xelkê û ne jî li wijdanan tu caran wê nikaribe bê girtin wê li ser rêka xwe berdewam be. Baş e. Birêz Temelî, hûn çawa dibînin helwesta AKP'ê? AK Partî ew jî li gel girtina HDP'ê ji ber ku heta niha bi eşkereyî negotiye ku em ê Yanî li gel vê pirsê nîne. Tenê li jêr guşara MHP ye yan jî AK Partî jî li gel vê yekê de ye. Ew bi xwe jî aşkera piştevanî lê dike û pêwîst e mirov zelalî bibêjît ku belê MHP di vî warî de gelek rijd e ku HDP bê girtin, Lê partiyeke weke AK Partiyê ku salên dem dûr û dirêj e li Tirkiyê desthilat bûye û tenê bi zexta şirîkê xwe yê biçûk ve dikanîbû ku tevnegere, dikarîbû ku pêngavên din bavêjê û hindek rêbazên din yên siyasî bi kar bianiya û herî kêm dikaribû wisa bifikiriyana. Em wisa fam dikin ku ev îdianame û ev doz li qesrê hatiye amadekirin û AK Partî tenê ji bo hesabên xwe yên hilbijartinê ev rêkên antîdemokratîk ji xwe re hilbijartiye û Berê xwe daye vê tundûtîjiya siyasî. Baş e. Lê Erdogan sozek dabû ku ew di serdema wî de nahêlin ku ti parteke siyasî bê daxistin. Ji ber ku ew jî qurbanên daxistina parteke siyasî bûn. Dê vê soza xwe bi cî bike? Erdogan gelek soz dane, bi taybetî jî gelek sozên girîng dane gelê Kurd. Lê belê tu sozên xwe bi cih nekirin. Îro li Başûr, li Rojava û li Bakur bi berdewamî ji ber ku Erdogan sozên xwe bi cih nekirine xelk êşê dikişîne û tundûtûjî heye. Her wiha bi hemû awayî maf têne binpêkirin. Li zindanan ev rewşe bi awayekî gelek zelal li holê ye. Ev tundûtûjiya ku xelk ketiye nav de li aliyekî de hejarî, li aliyekê de ev rewşa ku heye nîşana wê yek e ku ev soz nehatine bicihkirin. Îro tiştên ku li Şingalê û navçeyên di têne jiyankirin ev yeke nîşanî me dane ku Şûna ku xwedî li destkeftên Kurdan derbikevin û siyasetek bi rê ve birin ku di van salên dawiyê de wan destkeftan tune bikin. Em lê binêrin di dema referandûmê de ew helwesta ku nîşan dan heya ku li Serêkaniyê û Efrînê tiştên ku hatine jiyankirin, dema ku van hemû xalan mirov lê rêz bike, Ew wêneya ku derdikeve nîşan dide ku kava desthilat nîne ku sozên xwe bicî bike û berovajî vê yekê desthilateke ku li ser dijminatiya Kurdan dijî û ez bi aşkera dibêjim ji ber ku pirsgirîka ji wê neçarbûna pirsgirîka Kurd xwe têr dikin û xwe ji vê yekê dixwazin li ser lingê xwe bihêlin. Ev yek jî wisa dike ku ev dijminatî derbikeve holê û ev tundûtîjî çêbibe. Baş e. Baş e niha me bereya deselatê zanî. Bila em hinekî behsa bereya opozisyonê jî bikin. Parta bo nimûne CHP ye, Î Partî ye. Hinek dibêjin ku helwesta wan lawaz e li hemberî guvaşên ku niha li ser HDP'ê hene. HDP çaverêyî tiştekî zêdetir ji helwesta van partiyên opozisyonê dikir? Beriya her tiştî pêwîst e mirov du xalan bi hev re binirxîne. Li qada Newrozê bi awayekî aşkere derkete holê ku xelkê li Newrozê behsa yekîtiyê kir. Beriya her tiştî divê ku yekîtiya Kurdan hebe û Kurd di warê siyasî de bi hev re tev bigerin û eva tiştekî gelek girîng e û hêmanekî gelek serekî ye û tiştekî gelek girîng e. Çima ez vê yekê dibêjim? Ji ber ku ew opozîsyona siyasî ya li Tirkiyeyê heye û opozîsyona civakî jî ya ku heye ku bi xeliv û tevgerê û di têkoşîna demokrasî de ya ku vana jî bi xeliv û tevgerê, dîsan her ew têkoşîna azadî û demokrasî ya Kurdan e. Li aliyekê de bi wê îradeyê re wê vê yekê bidin nîşandan ku ez aşkere bibêjim ku opozîsyona li Tirkiyê an ku opozîsyona li derveyî HDP'ê opozisyonekî lewaz e û di rastiyê de jî girêdanbûnên xwe yên civakî lewaz in. Di siyaseta Tirkiyê de yên ku Girêdanbûnên xwe yên civakî bi hêz hdp ye. Hdp di vî warî de partiyekî pêşeng bûye û hem ji bona demokratîkirina Tirkiyê û hem jî ji bona karûbarên yekîtiyê de erka li ser milê xwe hewl dide ku bi cih bike. Lê pêwîst e ku em hem van her du xalan bi hev re birêve bibin. Ango di demokratîkirina Tirkiyê de yekîtîbûn yekîtî çiqas girîng e, di vê pêvajoya yekîtiyê de demokratîkbûna Tirkiyê ewqas girîng e. Eva Weke çîroka yekgirtibûna gelan e. Em nikarin vê yekê ji hev cuda bikin. Lewra jî livandina opozîsyonê û rakirina van lewaziyên ku hene dîsa bi vê têkoşîna ku em bi rê ve dibin ve gengaz dibe. Nexwe opozîsyona Tirkiyeyê mixabin Bi taybetî jî dema ku mijara pirsgirîka Kurd dikeve rojevê, xwe naxe liv û tevger û yan jî nikare. Birêz Sizay Temelî, îcar bi giştî pirsgirêka Kurd hûn behs dikin lê mijara girêdayî bi HDP û rakirina parêzbendiya li ser parlamentarên HDP'ê jî helwesta CHP û Îyî Partiyê jî û hin partiyên din yên opozisyonê jî diyar bû ku li gel raya deselatê bûn ya partiyên din jî bûn. Çawa hûn hevpeymaniyekê li gel van partan pêk tînin di demekê de ku di hinek mijarên wiha de li gel HDP'ê nînin? Şimdi e, bizim e, sürdürmüş olduğumuz mücadele Niha ev têkoşînên ku em bi rê ve dibin, tenê eger mirov di çarçoveyê hilbijartinan de binirxîne wê me hemûyan bixapîne. Hilbijartin û jîngeha wê jî cuda çêdibin. Mînaka vê yekê ya herî balkêş û aşkera jî hilbijartinên Stenbolê bûn. Di hilbijartinên Stenbolê de me hevpeymaniyeke aşkere nekir lê me helwestekê aşkera nîşan da ku bi taybet dengdêrên me û hêza xelkê xwe bi awayekî aşkere me xiste holê û me got ku. Hêza me heye ku em desthilatê biguherînin. Hêza guherandina desthilatê ji bona demokratîkkirina Tirkiyê û di destê HDP'ê de ne û di destê gelê Kurd de ne û di vê têkoşînê de ev yek veşartiye û me ev yek derxiste holê. Lewra di pêvajoyên hilbijartinan de ew stratejiyên ku derdikevine holê û û her wiha ew pêngavên ku têne avêtin, pêwîst e mirov di vê çarçoveyê de binirxîne. Nexwe rêka me rêkekî dirêj e û têkoşîna me jî pêwîstî bi çendîn ezmûnên cûr bi cûr heye û ev jî tenê eger mirov di çarçoveya hilbijartinekê de binirxîne dibe ku mirovan ber bi xapandinê ve bibe. Niha pirsgirîka sereke ya ji bo Tirkiye û ji bo Rojhilata Navîn û erdnigariya Kurdan pirsa sereke ev e. Ku ez vane bo her çar parçeyên Kurdistanê dibêjim, ne tenê ji bo Tirkiyeyê ez vê dibêjim bila wisa neyê famkirin, ji ber ku ev desthilat û wan daxwaziyên xwe yên belavbûnê bi temamî li ser vê vê erdnigariyê birêve dibe û li her derê şer belav dike û tundûtîjiyê belav dike. Û take rêka rawestandina vê yekê jî pêwîst ew e ku mirov destpêkê xwe ji vê desthilatê xilas bike. Baş e. Hûn çaverê dikin ku bereya opozisyonê di dahatî de lawaztir bibe, lawaz bê dîtin, bi taybet jî î partiyên ha amade nîne bo vê hevpeymantiyê li gel de ku di vê bereyê de bimîne. Belê zelal nîne. Niha opozîsyon opozîsyon li ser mafên herî serekî û her wiha li ser mafên demokratîk ji bilî wê yekê ku bibe yek tu rêkên xwe nîne. Rast e doza girtinê li dijî HDP'ê hate tomarkirin lê wê bi vî awayî partiyên din yên li parlamenê jî ji holê bêne rakirin. Eva pêngaveke wiha ye û ew jî neçar in ku vê yekê bibînin. Ne tenê hdp, hemû partiyên siyasî û opozîsyona civakî niha bi ketine nava zivirûkeke manûnemanê. Niha di vir de niha li ser wan xalên herî kêm yan wê yên hevbeş bibine yek yan jî bi temamî ew jî wê bikevine ber vê pêla nemanê. Û lewra jî bi nêrîna min opozîsyon bi vê yekê hesiye yanî niha weke salên 2016 tev nagerin. Belê pir zêde dibe ku hêviyên me ji Îyî Partiyê nebin û her wiha em dikarin behsê lewazî û zeîfiyên CHP'ê bikin. Lê pêwîst e em vê yekê jî bibînin ku li gorî sala 2016 hineke din li ser xwe disekinin. Pir zêde jî xwe natewînin û rast e hên jî ji bo operasyonên derveyî welat dibêjin belê bi taybetî ji bona Bakur, Rojhilatê Sûriyê û ji bona Başûr dibêjin bila operasyon bê kirin. Lê li Lîbyayê li hemberî vê yekê karîn ku helwesteke cuda nîşan bidin. Eva hinekî pêwîstî bi demê heye ku ji vê feraseta yê tekparêz xwe dûr bixin û her wiha xwe ji vê xwe ji vê sîvana eqlê dewletê xilas bikin. Lê belê dema ku em pênc sal beriya niha dinêrin, li gorî pênc sal beriya niha em li xaleke baş în. Baş e. Hûn çaverê dikin bo hilbijartinên dahatî jî AK Partî bikaribe eger bi vî awayî be bireya opozisyonê cardin serkeftinê bi dest bixe di hilbijartinan de? AK Parti, AKP, MHP bloğunun Ew eniya AK Partî û MHP ka dê hilbijartinê de serkeftî bibin ya na, helbet helwesta opozisyonê di vê yekê de diyarker e. Eger na, niha ew bereya wan her tiştê xwe ji dest dane û pir zêde qîmeta xwe nemane. Baş e, niha li şûna vê yekê em ê çi bi cîh bikin? Bi awayekî herî aşkere ji civakê re, ji jina re, ji ciwanan re, ji hemû beşan re ku eger em behs bikin, ev guhertin wê bi awayekî hêsan çêbibe û ew eniya AK Partî û MHP jî di hilbijartinan de wê şikestê bînin. Ka li şûna vê em ê çi bicîh bikin di nava vê pirsê de tişta herî girîng û tişta herî girîng û beşê herî girîng ew pirsgirîka Kurd e ka helwesta wan li hemberî pirsa Kurd çi ye. Niha Niha xala sereke ya demokrasiyê ev e. Lewra jî partiyên opozisyonê bi awayekî samîmiyane ku li ser zemîneke samîmî bikaribin bêne gel hevdu û vê îradeyê nîşan bidin, ev yek wê bibe sedem ku ev rêka vebe. Eger nekin, ev pêvajo wê her berdewam be, mixabin dê her berdewam be. Em bi xwe di hilbijartinan de ku em bibin desthilat û wisa desthilata biguherînin û wisan me têkoşînek bi rê ve nebirî em ne ji wan partiyan in. Ev têkoşîna me wê berdewam be. Encamên hilbijartinê çi dibin bila bibin wê ev têkoşîna me berdewam be heya ku demokratîkbûneke rasteqîne, aştiyeke rasteqîne çêbibe ev têkoşîn dê her berdewam be. Û yek ji wan amûrên sereke yên birêvebirina vê yekê dibe ku hilbijartinên pêşiya me bin. Lewra em ji hemû partiyên opozîsyonê re dibêjin ku li vê wateyê em werine ser xaleke yekgirtîbûnê û daxwaziyên me jî di vê çarçoveyê de bûne ka wê werine ser vê rêkê yan neyên, ev yek girêdayî wan e û li gorî daxwaziya wan e û wê bibe daxwaziya wan jî ku eger nebin yek jî wê çi bibe? Wê demê gelên Tirkiyê Wê her rastî vê tund û tûjî û vê zext û guvaşê bên û wê her jiyana xwe wisa bidomînin ku ev jî tê wê wateyê ku gelên Tirkiyê êdî wê rêka xwe bi van partiyan re na wê bi şêwazên cuda rêka xwe destnîşan bikin. Îro gelê Kurd bi taybetî jî gelê Kurd ê li Tirkiyê ku vê Vê rolê bi rê ve dibe ji bo gelên din jî hinekê dibe mînak. Lewra jî pêwîst e mirov zêde hêviya xwe ji dest nede. Ez di wê baweriyê de nim ku ji bingehe jî ji hemû partiyên siyasî re û ji rêxistinên civaka sivîl re jî gelek guvaş têne kirin û gelek zext li ser wan jî heye. Mînaka vê yekê me di Newrozên li Rojavayê Tirkiyeyê de jî dîtin. Weke mînak. Di gelek beşên opozîsyona civakî karîbûn ku bêne cem hevdu û karîbûn ku gotareke siyasî hevbeş bidin û ev yek jî hêvî dida mirov. Baş e. Birêz Sezai Temelî, tu weke serkirdeyekî HDP'ê, weke siyasetmedarek agehdarî ji rewşê. Bi nerîna te hdp di berê de çi şaştiyek kiriye ku divê dubare neke? Yanî ku ew qas şaşitî û guneh û xeletî hebin ku di vir de kêmasiyên HDP'ê zêde nayne ber çavê mirovan û lê ez yekê bibêjim pêwîst e mirov zêde xwedî niyeteke baş nebe ez dibêjim. Baş e. Di binerîna te di dahatî de gava ku divê HDP biavêje. Mesela î Partî bêjîtin ez HDP naxwazim dê çawa bereyeke opozîsyonê ya pêz dirûz bike? Çi li pêşiya HDP'ê divê bike? Her weke ku min got, di pêvajoya pêş me de em ê werine du rêyanekî gelek girîng. Yan wê ev rejîma faşîst ya ku heye û di çarçoveya otorîtarbûn û merkezîbûnê de ku ber bi nîv dîktatoriyekê ve diçe yan wê pêvajo ber bi wir ve biçe û wir ve qifil bibe, Ku ev jî tê wê wateyê ku wê şerên demdirêjtir û hejariyeke demdirêjtir û xirabiyê demdirêjtir hebe û di serî de li hemberî mafên gelê Kurd û li hemberî mafêt wan yên bingehîn wê êrîş bê encamdan yan jî yan yan wê li ser rêkeke wiha berdewam bê û demeke dirêj nava wê zivirokê de bimînin Û her wiha ji bo demeke dirêj em ê rastî wan êrîşan bên yan jî em ê bi hev re rêkeke derketin û xilasbûnê peyda bikin. Em vê yekê nîşan didin eva gelek aşkere li holê ye ku opozîsyon bête cem hevdu nayê cem hevdu, li vir de tenê partiyên siyasî ku bêne cem hevdu kareke bi wê re sînordar nîne. Partiyên siyasî û liv û tevgerên nava dengdêrên wan de ka çi ne, pêwîst e mirov vana bibîne. Di van demên dawiyê de û di hemû rapirsiyên dawiyê de ev yek derketiye holê ku li hemberê desthilata îro civak tête cem hevdu, xwe dispêrine hevdu û di rojava civakê de ev ev tiştên ku ev tiştên ku desthilat Ferz dike û yan jî opozîsyon xwe dixe nav de ew tişt nînin. Civak naxwazî HDP bê girtin. Civak dixwazît ku li gel HDP'ê çareseriyek hebe û û li gel xelkê ku HDP nûnertiya wan dike bi hev re têkoşîneke demokratîk bi rê ve bibin. Kedkar vê dixwazin, jin vê dixwazin û gel ji bilî ji bilî kurdên li ji bilî kurdên li Tirkiyê gelên din vê yekê dixwazin. Her wiha. Her wiha hemwelatiyên Derya Reş yên ku mafê wan ji wan hatine standin vê yekê dixwazin û xelkê Trakê vê dixwazin ku hemû xweza wan hatiye xirabkirin. Ango dema ku hûn li seranserê Tirkiyê binêrin lê bigerin, hûn ê bibînin ku her kesek li gel HDP'ê dixwazît ku çareseriyek bê dîtin û eva jî tiştekê êdî mecbûrî ye. Lewra jî partiyên opozisyonê neçar in ku vê yekê guhdar bikin. Yê ku guhdar neke guhên xwe lê bigire, Partiyên siyasî yên wisa li ser kaxezê çiqas deng jî werbigirin, di hilbijartina yekem de wê li derveyî siyasetê bimînin. Mînakên vê yekê me di demên derbasbûyî de gelek dîtin ka çiqas partiyên mezin bin jî karîne ku bi awayekî aşkere li bin benda hilbijartinan bimînin. Lewra jî ji xelkê ku ji bingehê tê û ew nerazîbûnên ku hene pêwîst e ku ew partiyên opozisyonê jî guhê xwe bidin. Îro CHP, Îyî Partî, Seadet, Gelecek û Deva jî û heta hemû partiyên ku ne li parlamenê ne jî divê ji van pêşhatên ku hene agahdar bin, bi xwe jî dibînin ya rastî û li gorî vê yekê jî wê siyasetên xwe birêve bibin. Helbet zehmetî hene, hişkbûn heye, bi taybetî jî helwesta ji bo çareserkirina pirsa Kurd de gelek xetên sor hene. Niha ev hemû xal bi hev re ku mirov ji holê rabike û bi dawî bike û her wiha ji nişkê ve mirov guhertinên pir cuda çêbike eva dibe ku zêde gengaz nebe. Lewra em dibêjin ku li ser xalên hevbeş yên lihevkirinê ku em bêne cem hevdu, bernameyeke ragozer dane ber xwe û çendîn Tirkiye demokratîk bibe û em dikarin ku bibine xwedî wê hêzê ku hemû pirsgirêkên din jî çareser bikin. Lê pêwîst e destpêkê her kes vê îradeyê nîşan bide ku di çareserkirina pirsa Kurd de pêwîst e ku lihevkirineke samîmî hebe. Nexwe di weke ku Erdogan di demên derbasbûyî de kir got ku ez ê vê pirsgirêkê çareser bikim beşdarî mîtînga Diyarbekirê bû û şova xwe kir paşê ku hate Enqerê hemû sozên xwe ji bîr kirin êdî kes nikare li ser wê rêkê berdewam be û tu kes jî nake van xefikan. Berê Sezai Temelî ez ê dawî pirs ji we bikim, hêviyek maye bo vegerandina proseya aştiyê bo çareseriyê nizîkbûna HDP û AK Partiyê bi nerîna we? Eva zêde gengaz nîne ji ber ku ji ber ku proseya çareseriyê siyaseteke xwe ya taybet heye. Ew siyaset bi taybetî jî Birêz Ocalan ku bangawazî kirin di wan bangawaziyan de û her wiha her wiha her wiha di feraseta wê ya çareseriyên rasteqîne de û dîsan di wê paradîgma destnîşankirî de û di wê pêvajoya çareserî ya ku xiste holê de di feraseta wê ya yasayî ya destûra bingehîn de ku ew mutabaqata Dolmabahçeyê ji bo vê yekê referansekê girîng e. Her wiha eva ber bi jîngeheke din ya siyasî ve diçû. Niha li gel şîrîkbûna AK Partî û MHP'ê re ev jîngeha siyasî ya ku derketî holê, wisa dike ku ji pêvajoyeke çareseriyê re cih nemîne. Berovajiyê vê yekê ew bîroke û mejiyê ku berê jî hebû dixwazin ku xilas bikin. Bila ew pêvajo neyê bîra kesê û û heta dixwazît ku lêpirsînan li ser wê pêvajoyê bide destpêkirin. Gelek hevalên me wê demê di pêvajoya çareseriyê de ji ber însiyatîfa ku dabûne ber xwe û însiyatîfa xwe niha têne darizandin ku êdî tu rêkek nemane mirov bi AK Partiyê re bimeşe. Lê hindek ders jî hene mirov ji dîroka xwe werbigire ku pêvajoyeke çareseriyê dibê her hebê û ji bo pêvajoyeke çareseriyê ya nû pêwîst e her kes erka li ser milê xwe bi cih bike. Ew bernameya raguzer ya ku em behs dikin yek ji xalên xwe yên sereke pêwîst e ku bibe çareseriyeke mîsoger. Pêwîst e ku ev pêvajo her çawa be jî bê destpêkirin û bi beşdarbûna hemû aktorên siyasî hevbeşbûnek hebe û zemîna vê yekê bê çêkirin. Ji xwe hûn jî dizanin ku AK Partî ev pêvajoya ku em behs dikin şûna ku bike beşeke ji civakê, tenê xwest ku di însiyatîfa wan de bimîne û ev pêvajoya çareseriyê dixwest ku tenê bi hisabên wan ve bê bîra xelkê û dema ku ser jî neket û hewl da ku proseyeke herifandinê bide ber xwe. Ev bêsamîmiyetbûna ku heye di vê pêvajoyê de ew hemû kesên xwedî niyet de jî hestên wan de jî şikestinên mezin çêkirin. Niha di vir de xwedî niyeteke başbûn zêdetir pêwîst e ku mirov rasteqîne tevbigere. Zor spas Birêz Sezai Temellî, Hevserokê Berê yê HDP'ê ji Enqereyê hûn li gel me bûn. Xêr bimînin.